خۆجههیا تربەسپیە ئەنجومەنە نیشتیمانیا کوردی لە سووریێ جەڤینەک لە دارخست هەژمارێک بریان ستاندن دۆ ڕۆژە چارشەمەیە سیویەکی ئاداری خۆجههیا تربەسپیە ئەنجومەنە نیشتیمانیا کوردی لە سووریێ ڕامەدەبوونا هەموو ئەندامێن خۆجههیە جەڤینەک لە دارخست لە جەڤینێدا بەحسا چالاکیên meha ئادارێ یینکوژ ئالیە خۆجههiyê ve hatî li darxistin hat kirin li ser hejmarek dose û çalakiyên enekesê û projeya wê ya netewî hata rawestandin هەروەها di civînê de hejmarek biryarên giring derbarê karê xwecehiya tirbespiyê û gundewarê wê hatin standin. îro civata me weke xwecehiya tirbespiyê civata me normal me kir li vê dê li vê ofîsa me bi rastî bi serxane gelek giring sekinîn yek şwanekê ew çalakê got em di heyva adarê de rabûn wek em zanin got heyva adarê heyva şahî û şîniyê sebareş miletê Kurd re ew karê xwe hemî me nerxand û me zanî bû xalê têde zîf çawan û çaresêranekê bi çi rengê her we xalî baş jî gom serbisekin û karibin ew wanekê jî biparêzin. Me raporê şaxê xwe jî me tev de xwend û xwestekê wanekê jî me ser wanekê sekinîn û di dawî de jî me karî bû em plana xwe dênê pêşa rojê jî got em çilo karê xwe çarek bikin û dawî ewnekê ser roja siyasî jî bi taybet danûstana Kurdî jî em sekinîn û me şîlovekir ji xelkê xwe jî bedaxuya kir em wek Encûmen Niştimânî Kurdî em rijî sevê danûstananekê û em berdewam sevê danûstananekê de û heqîqet em rêzgirtinê ji vîn û îrada miletê xwe dixwazin û ew xweş dixwazin got nêzîkbûnek çê bibe.